Di bin slogana helbest çikdana azadiye ye, yekîtiya rewşenbîran li kantûna Efrînê bi hevkariya komîta Roja Helbesta Kurdî 25 Mehrîcana Cigerxwîn ya helbestê li dar xist. Di Mehrîcanê da ku li şanogeha şehîd Rûken li bajarê Efrînê berê veçû, 15 helbestvan beşdar bûn. Rastî mebesta me ji vê darxistina vê rojê yek jê çûndina ser dûlivaniya xwe mezinê me Cigerxwîn, helbestvanê me û mezin yê gewre. Yê din jî ji ku em karibin wêjeya Kurdî ku wî dest pê kir, em hîne dewam bikin. Mebesta me ew e wêjeya Kurdî bigihîne asta nirxên civakî, êşên civakî bîne ser ziman. Helbestvanên beşdar di navaroka helbestên xwe de rewşa ku Rojava û Kurdistan têra derbas dibe, bi hestên xwe honandin. Dilsûziya xwe bi pekrawanan ra û xemgînî û hêviyên dilê xwe bi cemawerê hazir ra parve kirin. Ceşêrên cana welatin bêdeng biçin, bila şehîd di gûrên xwe de aram bin. Dikaribî helbestan bibêjî, di festîvalek ji bûna wê çêkê, di hestên xwe bibêjî, ev rastî tiştek pir pîrûz e, cihê serkeftine. Ji bûna wê divê nayê ji bîrî kirin, ev tiştê ku tê kirin ne ji vala tê kirin. Li hember wê hûnên pekrawanan hene. Yani pekrawan şehîdên me ku her tişt feda kirine ji bûna vê rojê, ji bûna serfirazî mirovên di hundir welêt de jiyan dikin karibin hestên xwe bibêjin. Di dawiya Mehrîcanê de spasname li beşdaran hatin belavkirin. Her wiha helbestvan û nivîskar Nidal Yûsef xelata Mehrîcanê ya 25 wergirt. Sebereta vê dewra Mehrîcanê rojnamavan û heskirê helbestê Mihemed Bilo wiha dibêje. وەک مەساجە هەلبەستێ ینی divê yanî vê bûyerên ku bi rojanan hatên serê gelê Kurd bişopîne û ev jî bi rastî di hemî helbestan da hatin dîtin û tekezî li ser mesela yekbûna helbesta gelê Kurd yekrêziyê li ser vê ev mijar têde hatin nîqaş kirin. Hêjayî gotineyê ku Seydayê Cigerxwîn di 22 Cûtmaha sala 1984 de li Swêdê çûye ser dûlivaniya xwe û ji sala 1993 de Mehrîcana helbesta Kurdî bi navê wî weke bîranî li Efrînê têl darxistin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.